Navê min Sêvê ye serî de. Em îro li kongrê ne. Kongra ciwana ye. Serî de em vê kongrê li Şehîd Zîlan pîrozî dikin û Rêber Apo pîrozî dikin û em li hemû hevalên şehîd pîroz dikin. Bi ruhê fermana 2014 bi ruhê keç û jinên ku nikarîn dengê xwe bigehîne dinyayê bi wî ruhî îro em vê kongrê dertînin. Em dengê xwe bigehîne dinya Xwedê hemû kê û her ciwanekî li ku derê hebe, ciwaneke Êzidî li ku derê hebe bila bibe, em dengê xwe digehîne ku careke dî ser axa xwe vegerîn, berxwedana xwe bikin, rêxistina xwe ava bikin. Îro Kongra Ciwanên Êzidxanê ye, em li vê derê hazir bûne wek ciwan, coşek û heyecanekî gelekî mezin e. Pêşî li qetlîamê girtine, pêşî li êrîşa girtine. Bersiv û biryar ku ên vê kongrê de werin dayîn, Ew yên bibin pêşengên civakê, ew yê bibe nîdamek civaka Êzîdî re. Serî de me ciwana ev heft sal e me kar dikir, karê me nehat xuyakirin. Ji bo wêne al û navê me nebû, em ê ala xwe derxînin, navê xwe derxînin, gorî wêne bi wî ruhî em ê kar bikin. Bi wî ruhî jî em ê bine rexnedayîn, bersiva rexnedayînekî mezin ji fermana ku Ew qas sala ku hûn pêşî nehatî girtin roj bi roj dewam dike ku em bikaribin wek ciwan em pêşiya vê nabigirin. Em serî de dîsa kongrê li çend ciwana hemwa pîrozî dikin, dayik û xwişkên me pîrozî dikin, însanên girtî pîrozî dikin, li hevalê şehîd hemwa pîrozî dikin. Bi wî ruhî em ê berxwedanê bikin. Dikin em jî nas dikin. Li ser navê jinên Êzdî li Bexdayê û li her derê diçin xwe davêjin dibêjin em mumetilê jinên Êzdî ne. Em mumetilê jinên ciwan in. Lê ti temsîleke ti îrade li wan tune ye. Tenê modeleke hatiye em bêjin avakirin. Her wiha ji bo ku di Şengalê de em nebin îrade, em nebin vîn, siyasetekî herî qirêj li ser me tê meşandin. Siyasetekî herî qirêj li ser. Bê ku li te xwe meyze bikin, bê ku li mala xwe binerin, bê ku tekîd bikin, hemû tiştê xwe din malê ereba û bera xwe dan başûrê Kurdistanê. Ji ber ku wan xwe kiribûn, siyaseta wan bû, çi kirin, li wê derê jî ji bo pêşwazî kirin. Ev firsetekî mezin e. Mêr li pêşberî dagirkeran winda kiriye, lê jin ji aliyê heman mêrê ve carekî din jî hatiye bindestxistin, bindestkirin. Xweşikiyên. Navê min Sara Botan e, ez endama Meclisa Jinên Ciwan im. Îro jî wek jinên ciwanên Êzidî me kongra xwe ya yekemîn li dar xist bi moralekî pir mezin, bi heyecanekî pir mezin. Ji ber cara yekemîn em kongrekî vî rengî li dar dixin wek jinên Êzidî, wek jinên ciwan. Hedef û armanca me jî ji vê kongrê ew bû xwerêxistinkirina jinên ciwanên Êzidî. Li ser esasê ku em bêjin bibe bersiv ji fermanê re, ji qetil'amê re, ji ber her êrîşekî ku hatiye ser jin, her êrîşekî ku hatiye ser civaka me, jin tê de hatiye hedefgirtin. Da em karibin xwe biparêzin, da ku em karibin xwe ji êrîşên heyîn, planên heyîn li ser jin re biparêzin, me kongrekî bi vî rengî li der xist. Hedef û armanca me jî ji vê kongrê ew bû. Ne tenê jinên Êzidî li Şingalê de, pêkhateyên ku yê dijî li Şingalê de jiyan dikin, li kêleka xwe wan jî rêxistin bikin di Şingalê de. Hedef û armanca me jî ew bû wek jin em karin çawa ev planên ku niha li ser jin têne kirin, bi taybet jî jin li mal de tê girtîkirin, tê hebiskirin, jin di temenekî piçûk de ez bêjim têne zewicandin û di temenekî em bêjin piçûk de xwe dişewitîne, xwe dikuje de em ji van pirsgirêkên heyên re karibin bibin bersiv. Em çawa karin bibin bersiv li wir de hatiye nîqaşkirin. Ê ji xwe em bêjin xwe bersivdayîna wê jî xwe rêxistinkirin û xwe perwerdekirin e. Ev jî hilbet li ser fikrê Rêber Apo bi vî şiklî karin bibin bersiv. Hedef û armanca me jî ji vê kongrê ew bû. Niha jî bi moralekî pir mezin, bi heyecanekî pir mezin ev kongir hatiye li dawîkirin. Yanî ji xwe ji serê sibehê ve ev kongir hatiye dewamkirin. Heya niha jî kongir berdewam bû bi vî şiklî em karin bêjin hatiye bidawîkirin û bersivekî herî mezin bû ji duşminê Êzidiyan re, bi taybetî jî ji duşminê jin re ku jin reş dike. Jin bi taybetî jî nava civaka me ya Êzidî de piştî fermanên bêjin çawa di aliyê psîkolojî de, di aliyê bêjin ragihandina de jinê Êzidî reş dikin. Ev bersivekî herî mezin bû ji wan re. Bi taybetî jî ev kombûyîna jinên Êzidî bersivekî mezin bû ji fermanên re. Herî dawî jî bangawaziya me ji bo tevahiya jinên ciwan heye werin li ser fikrê Rêber Apo xwe bi rêxistin bikin û di nava meclisa jinên ciwan ên Êzidî de li Şingalê de di nav de xwe bi rêxistin bikin û pirsgirêkên xwe vê re rû bi rû dimînin, vê re jiyan dikin, werin em bi hev re parve bikin û çareser bikin.